Dem baş binêrin hêja ez li taxê Malta Îslam im welatiyên evî taxî gazinde ji voltiya kareba muwalîdeyan hene. Em bizanîn voltiya karebana bi çi şêweyek ye û daxwaziyên wan a li ser vê çendê çi ne? Bîner binê di gel me de. Dêvga me çarê tey. Bes me pankil kir û min berî day. Zetir Ama 24 ama besê qat'î be. Em bigav bigav raket. Em çonê ya heta xwarê. Bigav careka hin dî tê din ra. Voltî nan voltî gel bigav ya baş bit, dî voltî nexwarê. Ê başa voltî nadinê. Ê me de çawa kare be. Hindî bêje jî bêhneke dê bilind kin û careka dî nexwarê be. Hadi ma çi daxwazim. Me me viya va kare çi bi baş dî berê ya am jî bigav vê dê sê saeta yet hefta heşta nayet. Gel bî havîn dê welê, gel bî zivistan dê welê kin. Cema îlacekê lê bikin an muhawelekê bikin, kareba an an çêkin. An mal da bija gel ma de cê gavê gel bî serê hevê jî. Berî berî serê hevê gazê bika para. Para jî amade alemê nîne ma dişkivên ne ratibin ne ya ne. Xwedê şeş meh dikişin bav. Bele. Xwedê geleka zeyîf e. Xwedê hema ev e belkî tu bibînî ev e du mibarî de minê teyn. Gel wê sahîba hene pê şûl naket. Êk vê gavê halê hazir êk şûl ket. Ev e şûl naket manê tu dibînî pêş çav e. Ez her dikop deme şûlê gel sahîbê de sirketê mête xwarê. Û çi hal jî xwedê mo kes ince pisyarê lê naket û. Erê wallah. Heke yek hebo pisyarê kir me hez kir bes bavê gavê bijme kê de bêjt bira kes nîne kes pisyara vone naket û keyfa xwe ya voltî nadetê û xwedî daxwaziya we şeş em pêr gelek kir ma ne we heke du min berî de pêşûl neken û Tu gulop jî daxilî de xwe gulopekê neşim deme şûlî pê şûl nake. Şeş empêra tu du gulopane de şûlî du berê de yani imanê gun ne hema ne we. Xwedê qebîl naketin. Xwedê gele cora cemaetê digotî bes po her ştî xwe ye. Voltî nade de mişkîle ew e. Heke voltî da bo şeş empêr gerekin mane. Xwedê gulop belê ola gele cora gulop sojin bes po kes ne pisyarê lê bike mişkîla me ev e.